Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 23 Hezîranê 2025 duşem li Brukselê saet 9 li Amedê 10 guhdarê nêjamê nûçeyan pêşkêş bikin. Tulay Hatimoğulları divê pêvajo bi lez pêşve biçe û gavên şênber bên avêtin. Dem Partiya Tekîrdagê li eywana konferansê ya Ünal Baysan duyemîn kongreya xwe ya asayî li dar xist. Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tülay Hatimoğulları, Meclîsa Dayikên Aştiyê, Rêvebirên Komeleya Çand û Hunerê ya Mezopotamya, alimên olê û nûnerên rêxistinên civakî beşdarî kongreyê bûn. Piştî rêzgirtinê dîwan hat hilbijartin û Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tülay Hatimoğulları axifî û got, Li Tirkiyê nêzî 50 milyon kesî di sînorê birçîbûnê de ne. Ji bo vê jî banga Birêz Abdullah Öcalan ya Aştî û Civaka Demokratîk ji bo Tirkiyê firsendeke dîrokî ye. Divê desthilatdarî û dewlet demildest gavên şênber bavêjin. Divê girtiyên siyasî bên berdan û biryara DMME'yê demildest were bicîhanîn. Tülay Hatimoğulları got, Demokratîkbûyîn yek ji gavên sereke ya aştiyê ye. Heta niha Tirkiye ji bo demokratîkbûyînê tu gavên şênber neavêtine. Li Çînê heta Erebîstana Sûdî û welatên Emerîka Latîn her kesî piştgirî da banga Birêz Ocalan. Li Tirkiyê jî me bi tevahî muxalefetê re hevdîtin kir û peyamên erênî dan. Ji bo vê jî divê demildest gavên şênber bên avêtin. Tülay Hatimoğulları bal kişand ser mudaxeleya Emerîka ya şerê Îsraîl û Îranê û got, Ev şerê hêzên emperyalîst e û dixwazin li Rojhilata Navîn tehekûma xwe ava bikin. Divê hêzên global destên xwe ji pêsîra gelan vekişînin. Divê Neteweyên Yekbûyî û hemû derdor ji bo bi bidawîkirina şerê Îran û Îsraîlê bikevin nava tevgerê. KON-MED'ê kongreya xwe ya çaremîn li dar xist. Konfederasyona Civakên Kurdistanê li Elmanya KON-MED'ê çaremîn kongreya xwe li Bergîşa Gladbach ya Kölnê li dar xist. Hevserokên KON-MED'ê Rûken Akça û Kerem Gök, Hevserokê KCDKE yê Engîn Sever, Hevserokê KNK'ê Ahmet Karamûs, Endamê Konseya Rêvebir a PJAK'ê Siyamend Mûînî, FEDA, Civaka Îslama Kurdistanê, Tevgerên Jinan, Tevgerên Ciwanan û KOMAV tevlî kongreyê bûn. Piştî rêzgirtinê Hevseroka KON-MED'ê Rûken Akça axifî delege silav kirin û got, Divê em rêxistibûna gelê xwe xurt bikin û xwedî li rêbertiya xwe û îdeolojiya wî derkevin. Ev sedsal wê bibe sedsala Kurdan. Piştre endamê Konseya Rêvebir a PJAK'ê Siyamed Mûînî axifî û got, Rêber Apo timî riyên diyalogê esas digire. Banga Rêber Apo ji bo bidawîkirina şer û mirinan e. Nûnerê Die Linkê Heiner Koçkirbek jî axifî û got, Em ê piştevaniya bi gelê Kurd re bidomînin. Em piştgiriyê didin banga aştiyê ya Rêber Apo. Şoreşa Rojava destkeftiyeke hevpar ya sosyalîzmê ye. Piştî axaftinan rapora xebatê ya salekê ya KON-MED'ê û Yekitiya Jinên Kurd a Elmanyayê hat xwendin. Piştre rêvebiriya nû hat hilbijartin. Ji Cîkê banga ji bo mîtînga li Kölnê. Serokê Giştî yê Cîkê Şevket Çakir bang li Kurdistaniyên li Ewropa kir ku tevlî mîtînga li Kölnê bibin. Şevket Çakir got, Di serî de darvekirina Şêx Seîd û hevalên wî re Di ser darvekirina Şêx Seîd û hevalên wî re sed sal derbas bûn. Mîrataya wan ya berxwedanê rê nîşanê gelê Kurd dide. Çakir bi bîr xist ku weke cîkê wan li Ewropayê navê Şêx Seîd li mizgeftekê kirine û got, Em ê îsal ne tenê bîranîniyekê li dar bixin, em ê hişê xwe yê berxwedanê bilind bikin. Şevket Çakir bi bîr xist ku weke Şêx Seîd Rêber Apo jî di 29 Hezîranê de. bi cezayê darvekirinê hate cezakirin û got, Ev yek tesaduf nîne, peyameke polîtîk e. Dewlet dixwaze her kesî ku bi navê gelê Kurd daxwaza maf û lîderiyê bike wê were darvekirin. Divê gelê Kurd jî li hemberî vê yekê xwedî li lîderê xwe û dîroka xwe derkevin. Divê gelê Kurd yên li çar perçeyên Kurdistanê û dostên wan tevlî mîtînga Kölnê bibin. Parlamentoya Îranê girtina Tengava Hurmuzê erê kir. Parlamentoya Îranê girtina Tengava Hurmuzê ku bi bazirganiya enerjiya cîhanî de xwedî girîngiyeke jiyanî ye erê kir. Medya Îranê û ajansa Reutersê ragandin ku Parlamentoya Îranê girtina Tengava Hurmuzê erê kir. Medya û ajansa Reutersê destnîşan kirin ku Tengava Hurmuzê di bazirganiya enerjiya cîhanê de xwedî girîngiyeke bingehîn e û gotin, Ji bo biryar bikeve meriyetê divê Konseya Ewlehiyê ya Neteweyî ya Îranê biryarê bide. Piştre jî divê lîderê olî yê Îranê Xameney erê bike. Li gorî daneyên Ajansa Enerjiyê ya Neteweyî, Nêzîkî 21% bazirganiya petrolê di Tengava Hurmuzê re derbas dibe. Her roj nêzî 20 milyon warîlên petrolê ji vê tengavê re derbas dibe. Eger Îran biryarê bike pratîkê wê zirareke mezin bigê aboriya cîhanê. Pisporê lêkolînên Global Risk Management Lohman Rusum jî got, Girtina Tengava Hurmuzê ji bo piyasaya petrolê kabûs e. Berdevka Akademiya Jineolojiyê Zehrîban Hisên diyar kir ku nameya ku Rêber Abdullah Ocalan ji wan re şandiye armanca wan zelaltir kiriye û got, Ji bo ku jineolojî kûrtir bibe û di nava jiyanê de xwe bicîh bike, em ê rê û rêbazên xwe veguherînin. Rastî di meha Hezêranê Rêbertî nameyekî ji Jineolojî re şandibû. Hêzekî gelekî mezin rastî ji wê nameyê me xwend. Esasde her gotinekî Rêbertî komxebatekî li ser lêkolîn pê kirin. Li kêlekî wê çawa em dikarin ji wisa jiyanîtir bibin, yanî bibin mala giştî, mala cîhanê û gavan ber bi azadiyê jin ve biavêjin. Yanî destgirtina nameyê Rêbertî di alî birdozî, di alî îdeolojîk de xwendin û wê yekê bi sazî û bi jinên ku hene re parve kirin. Mesela yek jê niha ev hevdîtinê ku em çêdikin de em nameyên seroketî dinirxînin. Ev dibe yek ji rêbazên ku em bikaribin fikrê Rêbertî bela bikin. Heman demê jî yanî gelek kar û xebatên ku pîşiya me hene esas de. Bi esas beriya nameyê hebû, hebûn lê hîn bi nameyê hîn kûrtir bû û hîn armanca me zelaltir bû. Ji ber vê yekê di qadên me ên ku Rojavayê Kurdistanê de hene de çawa em hînê zêdetir kar û xebatên xwe bidin meşandin, heman demê metodolojiya ku jineolojî dide meşandin bi çi awayî em karibin rê û rêbazan bidin yanî alternatîvê jiyana ku xwe dispêre hegemoniyê. Çimkî yek ji rexneyên herî sereke yê jineolojî ji bo zanistên heyî parçekirina zanistê ye. Duyemîn zanist ji destê civakê dizîne, sêyemîn zanist bi çend kesan an jî bi çend zanyaran ve girêdan heye. Jineolojî vê her pir bi zelal dibêje. Zanist ji civakê derdikeve û vedigere civakê. Li kêlekê tiştên me niha gotiye, yek ji erkên sereke ê jineolojî ku şoreşekî di hundirî zanistên civakî de çêbike. Ê ji bona ku em alternatîv ava bikin, ji bona ku em vê yekê bişkînin, vê qalibê bidin şikandin, Wê çi alternatîv be? Wê jineolojî alternatîv be. Heman demê wê jineolojî hevjiyana azad dide rûnişkandin. Zêdeyî hezar êriş li dijî Îranê pêk hatin, li Îsraîlê 24 kes mirin. Artêşa Îsraîlê ragihand ku ji 13 Hezîranê û vir ve Li dijî Îranê zêdeyî hezar êrişên hewayî pêk hatine û di encamê de 24 Îsraîlî mirin, 9000 kes neçar man ku malên xwe terk bikin. Medya Îsraîlê jî rayedarekî leşkerî weke çavkanê nîşan daye û dibêje, 22 yê Hezîranê di êrişa dawî ya Îranê de 23 kes birîndar bûn. Nêzî 2000 avahî û 240 apartman jî zirar dîtin. Rojnameya Şerq ya Îranê jî ragihand ku roja Yekşemê li bajarê Bûşherê teqîneke xurt hat bihîstin. Serokkomarê Îranê Mesûd Pezîşkiyan jî êrişa Amerîka ya li ser tesîsên nukleerê şermezar kir û got, Washington li pişt hemû operasyonên leşkerî ya Îsraîlê ye. Fermandarê Hêzên Deryayî ya Parazvanên Şoreşê jî ragihand ku wê bi girtina Tengava Hurmuzê bersivê bidin êrişên Amerîkayê. Çavkaniyên siyasî yên cîhanê jî destnîşan kirin ku eger riya stratejîk ya enerjiya cîhanê were girtin, wê şer dijwartir bibe. Li Şamê li dijî dêrê êriş herî kêm 15 kesan jiyana xwe ji dest da. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku li Şamê taxa Dîwêla li dijî Dêra Mar Îlyas êrişa xwekujiyê hate pêkanîn. Heman çavkaniyê got xwekujî xwekujekî kemberek teqemenî li xwe kiribû û dema kete dêrê bi Keleşnîkofê kesên li derdorê gulebaran kirin piştre xwe teqand. Di encama teqîn û gulebaranê de herî kêm 15 kesan jiyana xwe ji dest da. Pirtûka Şerê Tekel hat çapkirin. Pirtûka Şerê Tekel Hîbrîd pirtûkeke xwedî naverokeke şerê serdemê ye û ji aliyê Amed Şaho ve bi zaravayê Soranî hatiye nivîsandin. Pirtûk ji aliyê Navenda Çapemeniya Pijakê ve hatiye çapkirin û belavkirin. Di pirtûkê de cureyên şer, rê û rêbazên şerê serdemê, şerê dewleta Îranê yên li hemberî gelên Îranê, bi taybetî şerê li dijî gelê Kurd bi berfirehî hatiye şîrovekirin. Nivîskar bi awayekî têrker rê, rêbaz, amûr, amraz û qonaxên şerê hîbrîd vegotiye. Rol û rista ragihandin, hişê destgir, êrişên sîber, asta propaganda û ajîtasyonê, hêza şêlûkirinê ji aliyê desthilatdar û dewletên serdest ve çawa tên bikaranîn hatiye vegotin. Xwîner dikarin li ser malpêra Pijak Net xwe bigihînin pirtûkê. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.